Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja. Dema we di saleke nû de xweştirîn be. Her bi navê xwe û bi navê hemî xebatkarên Ronahî TV û em bêjin ekîba bernameya Şeva Hicranê pîroziyên pir giran, pir xweşik û pir nazik li we dikin. Saleke nû ku tijî serkeftin, tijî xewn û tijî hêviyên pir mezin yên van giyanan, van bûneweran û van kurdên ku li van hemî parzemînan dabeş û belawela bûne. Sala we ya nû pîroz be. Ji xwe yanî em bibêjin îşev jî salek di ser bernameya Şeva Hicranê jî derbas dibe û Spasî ji boyî we, ji boyî temaşekirina we, ji boyî helbestên we, ji boyî helbestvaniya we, ji boyî peyva kurdî ya resen ya ku em giş hewl didin di hundirê wê de xwe nas bikin û pênasînê jî berdewam bikin. Şeva Hicranê bernameyeke din. Bi navê we û bi navê xwe jî bi xêrhatineke pir germ pêşkêşî xalê xwe yî delalî Hisênê Hewrê ser sera ser çava hatî û hunermendê me yî delal Hekîmo ji xwe hewce nakim ji hevdûr xweş bikin ne. Erê xalo Ji berê de min dixwest carekê wilo em rûnên, em behsa xwe û jiyanê, behsa emir, behsa sala, behsa êşê, behsa xewna, behsa derd û kula, behsa. Behsa dilketinê. Erê, ew jî xweş bû. Lê derfet wisa çêbû piştî derçûna pirtûkê. Lê em ê aniha Em ê derfetê bidin Hekîmo. Bera ji ber stranek wilo xweş bêje, ji bo yî îca hêdî hêdî em dest pê bikin. Baş e? De fermo. Way li min ê way li min ê Way li min ê mala min ê Hesenê min çû mirinê Way li min ê Ax way li min ê Way li min ê mala min ê. Hesenê min. çûme wir lê Wey li min ê mala min ê. Ewrika tu weron kir Brûsk veje erd ronî kir Hesenê min yekar kir Way lê min ê Ax way lê min ê Ax way lê min ê Way mala min ê Hesenê min ax yekcar kir Way li min ê mala min ê. Lawka tu wê karê da Saet çar û nîvê wê varê da Felekê xwar carê da Way lê min ê ax way lê min ê Way li min ê mala min ê Felekê xwar Ax ti carê da Way li min ê mala min ê. Wey tu bijît, wey tu her hebî. Deng xweş. Gelekî, gelekî, gelekî û gelekî spas. Bi dilê te bû. Xweş e. Xweş e, xweş e. Ne? Heyat e. Ew çi bû şi'rek te hebû ewa te behsa ew ê reviyan û sosyal û mosyal û nizam çi ew çi bû tê bîra te? Em ê kirin. Te carkê te ji min got ew çi bû? Navê çi bû ew şi'ra ya? Wê bi fermana min re wisa E, e, ka wê ya ji min pêş. Ne em ê pêşî bi ber destpêkê tiştan bêjin. Na ez ê bêjim. O, bazê te berdim îşev ma. Ka ka wê şi'rê ji ber bêj. Tê bîra te. Ferman rabû ji ber mara Ferman rabû ji ber mara Kurdê Sûriya Fexr Bazana Tevlu Êzîdiya fila Musulmana Tevlu keşa mala Pêşî mama Xwedî serê van temama Devarê babukarê xwe gerana Serê heyvê çavê wan li devê soserana. Ez ê çûma tirbetiya rengîn asîma vana va qesûr qesûrê mala alo ketim temam bala mana. Kirin cihê şekal û bi qala kund û pebûkê min li ser wana min. Heyfim xemna bata kubra ma hin dizana qelemê xwe danin derketina ez pişman zana li bajarê Ewropa parvedana min. Heyfim xemna navê Ajo li ser wana ma cayê bavokê nagizekê tifingê şoreşvana min. Şoma serê girê pirekê umrê zarê gurbênê û çavda çayê bavokê umê. Me Pîr Elî kiribû qumîsanê bavokê û me kiribû bedîla waliyê Mêrdînê û xwedî serê Pîr Elî bi barê û jî pasaport çêkire ketiya ser vêrê û bajarê Almanya derhê li Parsê û. Ferman rabû çi fermana fermana me ne destê dewletana fermana me ji dolar û markana Dilwar borê bav û kalê xwe gerana nebû. Erê erê îca cara dawî cara dawî a ku çûyî Tirbespiyê kînga bû? Ji Ewropa? 2001. 2001. Yanî 13 14 sal çêbû. Û em bêjin piştî çend sala tu çû? Çend sal bû? Yanî 15 hebû? Na lo 15. Deh? Piştî deh sala. Ew û tişkî dijî heyî. Em bêjin em bêjin emir. Yanî ê pir ji xwe li Tirbespiyê. Em bêjin xortanî, danûstendê ne. Xweşiya me xortaniya me çend tibe. Ew çûn çawa bû ew çûna te a Tirbespiyê? Piştî ê? Xweş bû. Heval û dost û te giş dîtin. Destê me ev daim destê me her û silah ba wala. Îca piştî mesela Hisênê Hewreyê çûyî deh salan li Ewropa mayî û cara pêşî dirin Tirbespiyê ew çawa bû? Ew gelekî xweş bû. Malik ne mem ne ez ma ne birin cem xwe qîmet nedan nav torombêle cana pênc torombê şeş torombêle dirketim. Ne? Dêrikê Hamûdê dihçe ça ne mila Bes di hundirê te de çi çêdibû? Ê? Di hundirê te de. Piştî bo qase sal. Sindoqa min de Xerîbtî. Xerîbtî bû ew ew kî ser miletê yek haj bû. Ne? Ya. Ber ku em ketin xweşiyê ew nexweşiyên mabûn. Nexweş bû. Û kes mala Haco mabû li wir? Mala Haco arê Îbrahîm mabû. Li wê de wê çaxa çû? Ekrem mabû a. Hirçiça mabûn. Na na ne li Hirçiça li Tirbespiyê. Tirbespiyê Îbrahîm mabû. Îbrahîm li wir bû. A. Ew ê temam hatin Ewropa. Ez bawer im kêfa te gelkî ji Brehîm re dihat. Brehîmê Haco ne qeva min rehek bû. Ne? Min gelkî jê hez kir nehiştkî. Got du roja neçûm min mala wan sebra wan nehat. Zarokê va pîrekayê va temam baba. Digot ki elwa bi ketiya kudê ye. Careke nişkê ve te dîs derketim. Na. Gava ez tim têm got ez daxwaza mala wan. Û ro kêfa wan dihat. Ê herî ji mala Haco nêzîkî te. Ê herî ji mala Haco nêzîkî Brehîmê Haco bû. Brehîm bû. Vêca bi rêya Brehîm temam ez min hez kir. Ne? Mala Haco temam bû. Jê tirsiyan. Na ew tenê jê kê bû ah. Brehîm qenc bû. Tişta bigota bo xwe kir. Tê wila lef ew dilim nebûn. Tu gelkî di nav wan dima. Mala Haco. Nav wan xwedê ji dam heta emrê me qas. Ez bi wan re midayim. Gunda, li bajara, li daweta, li kêfa, li hezîmata daîm ez mala Haco re bûm. Ew jî wexta behsa Hisênê Hewrê dikin yanî ciyekî te li ba wan heye. A gelokî. Mezdan şûrê temam ez kitêba min da. Min ji wan hez kir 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 niha ji wan hez dikim. Ji bo çi? Ji bo çi bo berê paşê de mezinê me bûn û neştin ku misilman bangor ew ê ser me bikin qezayê ser me bikin mihafza me kiriya êzdiya. Ne? Ev êzidî ji nav rê axa bûna naman. Wê hela bûna. Destê xwe danîn ew dan pişta me. Em me ji halem taran kir me dixwest. Êrî wilo behşî. Erê. Wextê Azo 1926 bin xetibû eşîra me zêdeyî heftê heftê zilamî pê bin xetibûn. Kîja eşîr? Mihoka eşîra Mihoka. Mihoka? Mihoka hevêrkana. Bi Hacor da ketin? Hacor da ketin. Yekî Êzidî berî Mihoka bi Hacor da neket. Yani nav Yezîdiya de eşîra we pêr da ketin. Ê pêşî em. Yani dostaniya we kevn e. Dostane me kevn û hezarê sala ye. Yanî bav û bapîr û. Bavê me, bapîrê me, kalkê me temam war mezin bûne bavo. Lê Xalê Hisên tu li kîja gundî çêbûyî? Ez gundê Girkê Şamoşê bûm. Ew li ku yî? Gundkî Fila bû, Hesenê Haco lê bû. Hatibû wextê Birxet bû, Haco Birxet bû. Hesen mal Girkê Şam bû. Lê qeza Qamişlo nehiya Tirbespiyê mihafeza Hesîçe. Tirbespiyê. Tirbespiyê ya. Heya çend salî, heya çend salî tu li wir bû? Heya çend salî tu li wir bû? Li gund ha? Li gund xwe? Xwedê heta heft heşt sala, neh sala ez mam rê de bavê. Piştî hûn hatin Tirbespiyê? Ne, bavê min serxet bû, çû Tirkiya. Aha. Em çûn gundê xwe berê girdiye Sora, Mezra, Mihûka, Pismamê me 600 400 metre de bû. Em çûn. Ew kî li aliyê Midyadê? Na, Misêbînê. Misêbînê? Aha. Em çûn bavê min xwest eskeriyê, bavê min şehbê baza şehbe rê Seyîdna. Biribûn bo bin eskeriyê ew ew mifta diriyê şehbê şikînan bû baza. Baza û mirxet bû. 1943 mirxet bûm. 1943. Em car mirxet bûn serxetê mirxet em serxet bûn car hat mirxet. Erê piştî hûn çûn hûn dîsa vegeriyan. Hûn dîsa vegeriyan Tirbespiyê. Em çû hatin Otilcê din birayê min halo. Hingî birayê min hat Otilce. Ev gund ji ber Guştebî Alarosa bû, Birahîm Otilce bû, Çetanê Haco li Mizgeftê bû, Mehmed Sêvî li Maşoqê bû, Cemîlê Haco li Serbestiyê bû. Te Çeçan jî dî ne? Çeçan. Ez û Çeçan ser bûn mehkema eskerî Dêra Zorê. Çara şêst û çara. Wê çaxê wext hûn şoreşgêr bûn bavo? Ez şoreşgêr bûm. Warê Barzanî bûm şoreşgêr bûm. Hûn çi qeysî di hepsê man li wir? Xwedê em birin rojkê min çûn roja din derketim. Ez derketim roj pey min ra setan roja din hat. Du roja, Ê sê xubarî roja. me dayî me kir kir hepsê. Ê muxbir. Erê û min çi gotiba? Ana jî têkiliya te berdewam bû wariya na? Ê. Ana. Ê. Dan û stendina te bi mala Haco re berdewam e? Her roj telefona diman. Ne? Sebra te nayê? Ez sebra min ji wan nayê. Kêfa min gelkî ji wan tê gelkî ne. Û navî çi ye? Di wê de ji xwe mala Haco no gelek dihatin ba wan. Meselen Cegerxwîn tê bîra te hatî Tirbespiyê? Cegerxwîn tê bîra min hat di mala Haco dayim civata wan hezîn mat û dim nav wan de bû. Hat hevkê dimrê min Haco li Osû Cemil gundê me. Zamanê Birahîm. Reviya bû yan? Reviya bû yan xwe veşartibû yan hema wisa hatibû? Xwe veşartibû. Xwe veşartibû. Wila mala Haz û Alkariya wî kir Mehmed. Kêfa apê Birahîm jêr dihat? Ne? Gelkî kêfa jê dihat. Ev şehra gotin ew tişta gotin. Cegerxwîn hêja bû. Nabêna te wî çawa bû? Cegerxwîn? Nabêna min civat bû. Ne? Qerebalix bû. Rama Xwedê lê bi temama bi temam sûna. Ne? Erê wala em em mirina wan poşman bûne. Bêriya wan dike. Ûf. Erê wala heyf. Rûniştina min wan re heyat û heyat. Erê bes tişkî din jî heye. Bêje. Tişkî din jî bala min kişand gelekî. Di pirtûkê de te cihekî pir taybet Dayî mala Haco. Çima? Çima ê pêşkêşê miqedim ew bûn. Ê bi rêya wan em ketin hizba ew bûn. Ê em hev re danîn tixmê ew bûn. Ê alîkariya me kirin ew bûn. Ê em ji destê hikûmetê derxistin ew bûn. Hemû tişt ji me re kirin heyra. Reîsê Hevêrka bû, Sultanê Hevêrka bû. Ne? Em dikarin înkara wan bikin. Em înkara wan bikin em xayîn in. Ê bes meselen em bêjin wexta ku hûn hatin Tirbespiyê we ew nas kirin ya berê we ew nas dikirin? Bi bapîrê me ew nas kirin. Hê bavê bavê wan nas kirin. Ê hûn Yezîdî bûn ew misilman bûn? Yezîdî misilman eşîra wan bû. Hûn ji eşîra wan bûn? Eşîra Hevêrka, Êzîdî, file û misilman her sê diyaneta eşîra Ereb bûn. Yezîdî, file, misilman. Hevêrkî. Hevêrkî. Heta nav Omeriya gihan nav hudûdê Omeriya. Yanî em bêjin bapîrê te jî wan nas dikir. Kuro bapîrê min jî bapîrê bavê bavê min jî nas kir. Em berê hev re bûn. Yanî têkiliya we kevn e. Ji ber wê jî berdewam bû. Yanî. Wek deriyê mala Azo jê ji Diyarbekirê bû ji kesî re vekirî bû. Erê ew parastin jî. Deriyê wan jê ji Diyarbekirê bû û zarê wan bû. Erê. Navî çi yê ji xwe yanî em giş wan hez dikin lo dostê me gişan û. Welatparêz in. Bes ana ê herî dostê te ji wan kî ana halê hazir. Enha dostê min. Ana ha. Enha. Halê hazir ê te dipirsê û em bêjin ka xalê Hisên rewşa wî çi ye, nexweş e. Mesela lê pirsê temam min pirsin. Ne? Erê bi şeref. Bes yek heyî yanî bi kêfa te bêtir jêr tê. Gelek. Nabêje. Ez nika mala xwe qetînim. Xera nakin ji Mala ez ez wala seba naqetînim. Ne? Temama xatirê min dikir. Pîreka va, zilama va, xorta va, keça va. Ne? Hemû tişt min rakirin. Baş e. Em ê behsa kitêbê bikin piçkî. Bêje. Hekîm xweş e ha, guhdarî bik. Ev kitêb çawa çêbû? Husênê Hewrê, kitêb çawa çêbû? Kes serê min min got kitêb ki binivîsim bihêrim saliya xwe. Ji bona zimanê pêşa. Ew kitêb ber bimînê. Dikira. Doskî wexta yekê bidinê, Erê. bidinê, bidinê. Bîranîn lo. Bîranîn ha. Ewro. Yanî çawa hat bîra te min dixwest wê Hat bîra min qet serê min gote çêkim. Hat bîra min nesila min kuro. Ê, îca çawa çawa mesele çêbû? Gav bi gav em bêjin. Gav bi gav keçik dema bû, navê Nêrgiz bû, navê bavê Şêxmûs bû. Rûniş ez û heyfkê bêtir me nivîst. Erebî wê keçikê bi erebî nivîstî. Tiştê min got wê nivîstî, tiştê min got wê nivîstî heta temam kir. Piştî me da Kawa Şêxê, Kawa Şêxê vêca nivîstî. Vêca wî temam kir. Çend kesa tê nivîsandî? Çend kesa tê nivîsandî? Kesên ku tê nivîsandî ne kî ne? Gelek in. Gelek in ne? Yanî ji ber hîna em nexwendî. Eva ji eger xwîn ev min got ya tu bikarî bixwînî ev. Kîjan e ev? Ha ew. Kî ji wan tê bîra te êk tê nivîsandine? Temam tên bîra min bavo. Kî ne ka bêj? Pêşî Doktor Heznî Haco nivîsî. Heznî Haco. Û Nûredîn Haco nivîsî. Nûredîn Haco. Û Dîlber Haco nivîsî. Dîlber. Mikrîme Haco nivîsî. Kî? Mikrîme Haco. E Mikrîme. Û Betê Elîkê Betê nivîsî. E. Betê. Û Mistefa kurê Emerê Mistefê nivîsî. E. Û Xêredîn kurê Emerê Emerê Hesen birazê min e wî nivîsî. E. Û ez te re bêjim Cano nivîstî. Û Cano Şakir. Xebat Şakir nivîstî. Kê? Xebat Şakir. Xebat Şakir. Û ez te re bêjim Fehmî. Pawa Şêxê nivîsandî. Û Fehmî Ezîz nivîstiya. Fehmî. Û Xelef Xelef Hesê Şiwexê nivîsandiya. Û Feremez Xerîbo nivîsandiya. Û ez te re bêjim kî efendim Sorgul Şêxê nivîsandiya. Sorgul Şêxê. Anî. Maşallah te kes neştî bavo. Oğluna ya bu. Ê kî ma? Tu may. Te got çi? Okey. Baş e xalo. Kawa Şêxê ana ê bi telefonê beşdar bibe xuyayên me temaşe dikin. Me jî me telefon vekirine. Îca Kamîl Kawa Kawa merheba ji te re. Êvar baş. Êvar baş rihê min halê te çi ye? Gelek spas hûn çawa in baş in silav û rêz ji bo temaşevanê we. Te em xapandin zani. Ya mamoste ji xwe nema li hev hat wele qusurê ne ner em ê ji xwe paşê biaxivin. Na bes min dixwest îşev tu me re bi ji bo mesela pirtûkê. Wele hew ji wilo baştir nema çêbû lê dîsa wa gelekî serkeftî dimeşi bernameyê we. Wey sax bi welleh xalê Hisên dibê ez nema lê helal dikim. Xwedê ew servekî gelkî mezin e ji min re. Elmuhim ka fermo rihê min. Baş e êvar baş. Êvar baş ser çavê min. Wele ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ew Hisên Hewran ew zilamê li wê derê rûniştî yek ji wan. Kawa kawa deqakê qurban yanî ana we kitêb jî bi navê Hisên Hewran nivîsandî lo. Erê destana çiya. Hisênê Hewrêyî lo qurban kurmanciya wê wek zêr e lo. Erê. Ka bêj. Yaw me got bele wilo resmî bi me navî kir Hisên Hewran. Îca zanim me çilo Ehmed min dî te jê pirsî te got ev kitêb çilo hat nivîsandin. Zane ew zilam rojekê li li meşekê wilo dinya sar li Ewropa bûn me ew zilam nas kir. Di riya hevalekê ji xwe di riya Cano re, Cano jî ana li wê de pê re pêr hatiye û aniye. Ew îzlamî got bine kawa got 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 ev elam û ev çapemeniya we got neheqiyê li min dikin. Me got çima? Got got di çapemeniya xwe di nûça de hûn dibêjin ji heft heya 70 salî hatibû tevlî meşê bibû. Emrê min 90 sal e ez ne ne ez ji heftê ji hefteyî meztir im çima hûn qala min nakin? Ê. Min got ma min got ma te çi kiriye em qala te bikin? Got ez 14 sala bûme Berzanî û 30 salî bûme Talebanî û ana jî min sûretê Apol mala xwe danî. Ê min got wellah wilo bit naxwe te heq kiriye êdî. Îca em di mesela pirtûka yî dixebitîn. Rabû pêşî pêşî ew ew çîrok bi erebî hinekî nivîsandibû. Piştre ez pêr de mam. Dora di sê sala dirêj kir heya me çîroka yî giş bihîst û nivîsand. Ew hevalek hebû Nergiz ew ê na erebiya wê ji devî Bes kawa girtibû. kawa tişta ku min dixwest ez bibêjim ev mesela têkiliya bi van kesê ku nivîsandine ew çawa çêbû? Xwedê bêtirê wan di riya wî bi xwe re bû, ji ber ku ewî jî zanîbû, ewî ji min got ku em dixwazin filan kes filan kes. Te diyê min jî min got ji bo ku mesela hinekî pirtûk wilo em nema karin dikomentê rastî jê bidin ser hevdû ji ber ku jiyana wî bê dikoment derbas bûye. Ji ber wê jî me hema bi wî rengî wilo kir. Di gelek helbestê wî jî di nav de hene. Belê belê mamoste. Qurban gotina herî dawî ji ber li ser telefonê hene min dixwest em wan gelkî nehêlin. Ka bêje. Belê wele ez serkeftinê ji wer dixwazim, ez têm destê Apê Hisên, Apê Hisên yek ji wan qehremanên Kurdistanê yî nigê wî bi axa her çar perçeyê Kurdistanê ketiye. Ji ber wê jî yanî ez bi hêvî min ku hûn qedrî zanibin û ez emrekî dirêj jê re hêvî dikim. Gelekî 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 spas bo beşdariya te bi navê xwe jî bi navê Xalê Hisên jî bi navê. Ehmed berî wê helbestek heye ji te re bêjim bera ji te re bixwîne a got Gustîlka Tilhate Zêre a ku ji xanima xwe re gotibû gava kurê wan şehîd ketibû. Vêya ji bîra nek. E a Gustîlka Tilhate Zêre. Hewlo bîn bîra wî wê ji ser Gustîlka Tilhîka Zêre. Baş e kawa baş rihê min. Gelekî ne ana ne ana. Gelekî gelekî spas û spas ji bo beşdarbûna te qurban. Ez jî spas dikim dem baş. Tehsîn şev baş Tehsîn. Hewlêr, Hewlêr. Ew کاتەو باش. سەر چاوێ من. ئەو کاتەو باش هەموو کاتێکتان لە خۆشی دابی. گەلەکی گەلەکی سپاس بۆ بەشداربوونی تو. بەخێرهاتنەکی ئەو هونەرمەندە خۆشەویستەی دەکەم ئەو سترانبێژە. سپاس ڕحێ من. ئەز حەز دەکەم. فەرموو بڵێ هەر. حەز دەکەم بە پارچە حەیرانێک وەک حەیرانبێژەکی دەڤەرا قەراج و کەندێناوەی شاری هەولێرێ بەشداریتا لەگە بکەم. سەرچاوێم مامە جان کاک تەحسین حەیران لە تەلەفۆن گوه بگرە قوربان دەش تەلفزیۆنێ بەرد دە فەرموو. جان. فەرموو. کاک تەحسین. Tebrane derê me rehêware rojin li yara gele ziwane wekî bêl de zirfirê. ئەوە جۆرێک خۆی دەداوە لە زەروکەی قەندیلی لەسەر یەکێوە ڕژی لە بنارێ ئاسۆسی برای لە دەرێم لە مەرگە زڕدەران وەڵا لە دۆرێ پیرە شاوەرێ. من دەم بۆ دەبەزێ باریک و دووسایە بەرە. خوای دەوێ ئای ئای Gelekî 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 spas heyran. Ji vir hetanî bi Hewlêr şev xweş qurban. Kawa behsa tişkî kir ez nizanim. Ev kubretê min diya Sabrî Şehîd Sabrî ne. Rehma Xwedê lê be. Wî te ji wala hat çû Şamê kir ku bê Almanya zaro temam Almanya û tenê me bû Xwedê bir bê Sabrî Şehîd kevê me em ê qiyamete çi tirê birakin. Hema ber bikê zaro xwe çi tirmanî Şamê. Bê cengulî zêr tirnayê min got gustîlka tirna te zêr e kurê te sorê gêr e te ji welatê xwe re welat bî rişkê re. Wilo gotî, Bê ebkî xwe hez dikir, ser kurê xwe qehrî. Erê. Çi tiştê sebrî tên bîra te carê? Ez naxwazim wilo behsa derd û kula bikim. Derd û kul pir in. Ez neqarîm serê de. Min got ev rêya şeref û namûsê li kurê çi ya? Ez lazim e ez temaxê bikişînim û ez xwe cesareta min lazim e hebe. Çim pêşiya welat û xêrat û xêrat min gerim lo temama kim û ji ber şerefê de ez ber welatê xwe de ez ber miletê xwe de ez kêfxweş im. Belê belê. Bînerên hêja ji xwe jimarên telefonê ji xwe li ser ekranê ne, ser şaşê ne, di pencereya Ronahî TV de ne. Hûn ê ku bixwaze em bibêjin beşdar bibe û ji xwe email jî berê jî min gotibû. Rexneyên xwe, helwestên xwe, helbestên xwe, heme em bibêjin tiştên ku hûn ji şeva hicranê dixwazin hûn dikarin bi riya emailê bişînin. Kesên ku bixwazin beşdar bibin, li cihên dûr bin, derfetê wan tune bin, em amade ne, ez ê têkiliyê bi wan bikim û ez ê wan beşdar bikim û her mebesta me ew e ku em bikaribin di wê çarçeweyê de peyva kurdî zeft bikin. Ji hev dûr bêjim. Amed, şev baş Amed. Şev baş, spas dikim. Eskerî ser serê min ser çavê min. Bi xêr hatî. Sax bî, sax bî pir. Wey şev baş ji we û ji Ronahî TVya we re jî, ji mamoste re jî. Fermo, ka ji me re bêj. Sax bî, spas dikim. Hûn jî tev baş in, hûn rehet in. Spas rihê min. Ka ji me re bêj eskerî. Wextê me pir teng e. Bi rastî ez pir û pir ji bernama we û ji ter jî, ji xeberdanê ter jî, ji wê xemgîniya ter jî ez pir pir Wey sax bi Rebbî sax bî, sax bî, sax bî. Û îşev îro bi rastî daha zêde em kêfxweş in. Ew parlamentê me na hatin berdan, daha em zêde kêfxweş bûn. Em heta ana jî ji xwe li gel wan bûn, em nû way hatin malê. Ez gihîştim malê bernama te berdewam kir, min got bise ez sêr bikim. Tê tişkî ji me re bêje, şi'rek, tiştek. Wellahî ez daxwaziya min ji mamoste ez dixwazim ji me re strankî ez ê pêşkêrî wan bikim. E. Ez spas dikim şeva. Welle tişta ji we re bibêjim ez dixwazim hûn mamoste strankî wa xweş ji me re bibêje. Baş e. Ser çava gelekî bi xêr, ser serê min, ser çavê min. De baş silavê me li Amedê û şeva we bimîne xweş û silavê me ji bo we giş e. Aras, şev baş Aras. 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 Belê. Belê, belê. Tu ji bîra nek hekîmê min. Ji bîra nek e. Kêfa te şerê cigerxwîn dihat? Te tiştekî wî ji ber kiribû wilo tê bîra te tiştek şerê wî? A tên bîra min. Gelek hene yan? Tu çi zanim. Ka em ê vê bersiva vê telefonê jî bidin pişt em ê vegerin. Seîd Amed, şev baş. Kerem ke, şev baş. Serçavê min, bi xêr hatî. Kere şev baş, ez destê te maçî dikim û ev ê ki mamoste Huseyîn. Spas rihê min. Ji Amedê heta wê derê. Se Seîdê min qurban ji telefonê guhdarî bike, televîzyonê daxî dengê wê. Belê belê min daxist. Û ji bo temaşevana jî dengê televîzyonê daxin ji bo min ji hevdû fêm bikin wextê me jî nere. Berê Seîd fermo. Ez destê te jî maçî dikim hevê mam mamoste Huseyîn jî. Wey spas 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 ez jî bi navê xwe û bi navê wan gelekî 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 spasiyê te dikim. Wellahî îşev em pir dilgeş in, dilxweş in. Belê. Parlamentê me hatin berdan şikir ji Xwedê re. Belê. Tê têkiliya te û helbestê çawa yî şiir? Bi Xwedê ez pir tişt bes ez guhdar im. Guhdar ê pir baş e. Yaw em yanî tebî ev telefona di duayî ji Amedê gelekî spas Seîdê Delal. Ez bes silavekî min ricakî min heye li Rojava Kamûran û dayika min jî heye û Perwîn Ehmed. Ez silavê xwe ji vir heta wê derê ji bo wan dikim û ez destê we hemiya maçî dikim. Û ê dayika xwe jî. Em jî gelek silava li wan dikin û maçî destê dayika te dikin. Ser serê em ser çavê em şev xweş. Şev xweş şev xweş bavê welat. Kerem ke. Ez bêm çê şev xweş şev baş. Şev baş. Tu li ku dimînî? Li Elmanya dimînim. Erê li Elmanya li ku li Elmanya? Ez li Gurtuslo. Wey ser çavê min. Gul ser çavê te bi xweşiyê dimîne. Bavê welat. Kerem ke. Tê çi ji me re bibêjî? Bi Xwedê ez ê silava birê ji Apê Hesen bişînim û ji we re ji ji heya qenatê re û em belkî spas dikin, em kêfxweş in ku va bernamca hûn derdixînin. Hûn kul û derdê me Kurda derdixînin û a muhim jî dê em dixwazin em dengê xwe bigihînin qenatê, qenata ronahî ku dengê me bila bike, em yektiya xwe Kurda dixwazin li Kurdistana Sûriyê. Gelekî gelekî spas ji bo doza te a yekitiyê jî gelekî spas bi hêviya ku ev xewna me gişa pêk bê. Dest xweş. Nema te jin berdin ez çi bikim ma? Telefon tên ez çawa bikim? Hesen şev baş. Şev baş bira. Wa Şingalê ha. Ew Şingalê. Halê Şingalê çi la? Şingalê berê. Hesen dengê televîzyonê da qurban. Zû. Halê Şingalê xweş a. Xalê me Hesên silavê wî jî gelekî Şingalê hene. Belê. Bîranînê wî jî gelek Şingalê hene. Dostê wî jî gelek Şingalê hene ne? Nas dikine. Belê fermo bêj Hesen. Bêj. Belê ez silava mamê xwe Hesênê dikim. Ser çavê min. Ez ê kurê destebirakî wî ma keçel ji gundê Dihola. Deng tê te? Belê. Belê Hesen bêj. Wala rêz û silavên bo we û Spas, bernameyê we spas, heye û spas, rêz û spas. silav bo hemû gelê Spas. Rojava heye û û şervanê YPG'ê. Şev baş, şev baş. Ez û xalê te Hesên jî em maçî çavê te dikin û şev bimîn xweş wekîlê Silêman. Serhan şev baş. Ser çava. Ferhan law min şaş kir go go Ferhan min go qey Serhan dibêj. Erê Ferhan bira. Ferhan bi xêr hatî ser çavê min. Dengê televîzyonê dax qurban. De fermo. Ferhan pêş. Ferhan. Alo çawa na? Wey sax bî. Bêje bê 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 bêje Xalê Hesên bê bê mlakê kurê bi bi Birîmê Şerîfê Şirespiyê ye. Çi? Law dengê televîzyonê dax Ferhan qurbana rihê te bim ji telefonê gudarî bik ha. Qut bû. Belê. Ka ana ewa a cegerxwîn em ji bîra nekin. Ewa şera wînê a herî xweş a gi kêfa te jêr hat îro. Ya Ça pîra torê tê bîra te tiştek hebû. Erê. Yanî tamam e. Dibê her kişiyam çûm mezorê her do rex min bend û raz min dî pîrek tê ji torê ker û berda tê bi lez hat nêzîk roj bi xêrê da wek min dil bi xam min jî pîrê pir pirsî ey metê tu ku metê digo sêrtê çi me bêrtê xwîniya tirko me ez û mê me. Digot tu bi pêyê qey tu kurd î, çûbû tu da xwe biger. Digot tu pir dengê xwe li me da belkî bendê rez bi guhê bê. Ez pir ditirsim me ji derdê çing û wêro me terkir tiraz. Ew şivanî li ber viya mûndana gura zor û pal. Xan û eywan kirin wêran, mêr û jin tevşe jê kirin, pîrevî bû, romanî bû, taxê reş û rû gevaz. Dibê tune ra û xebû mabêd barê medresê wê di pirsê bû me gotin pê helanin cerg û bal digot dayê em dixwînin weka Cegerxwîn gotiye em dixwînin her bibînin her re Kurdistan bire her bijî Cegerxwîn. Kêfa te jêr dihat? Çima? Gelkî. Ê çima yanî a gelkî. Kurd bû şarê Kurd hat gotin kêfa me dihat me got welatê me bêstandinê çemka ê xiro. Ez tu neyzînî ne. Cara dawî kînga bû te wî dî? Cara dawî. Cara dawî min Cegerxwîn Mu'temerê Wetenî dî. Ew cara dawî bû. Ya salê. Wê dê vegere sala heftê 1970. 1970. Heftê. Muhtemerê Berzanî çêbû li wê dê çûm 129 Kurdê Sûriyê çû keçik mere Hûn çûn muhtemer. Keça Kurd. Keça Kurd. Emîna. Emîna Qezwa. Ew jî bi wir hat. Ew jî bi wir hatibû. Ew jî bi mir hat. Hûn bi hev re derbas bûn. Heskê min ji xwe derbas bûm li wê dê gihan hev. Cegerxwîn jî hatibû muhtemer. Cegerxwîn û Emîdê Ezîz Derviş bû, Hizbî Hazo bû, Selîm Hazo bû, ez têr bêjim Mela Neyo bû. Wê çaxê tevalê kê bû? Tevalê Emîdê Ezîz Derviş bû. Te partî nehiştin wan nebûye hevalê wan ê. Û hevalê Mecîdê Hazo û Emîdê Ezîz Derviş û Ebdulê Mela Elî û Ezîzê Dawê. Tişkî din heye. Xalê Hisên ê ku em bêjin kurdayetî ha wek fikir. Bi te da naskirin kî bû? Mala Haco. Mala Haco. Kî ji wan? Mecîdê Haco. Mecîd. Rehma Xwedê lê be. Biyê te jî. Û tu bû hevalê wî yan? Çêkin malê wî bûn em mintiqa wî de bûn asla. Yani xizmet dikim wa Tirkiye deverkê em şiyan em çûn. Te rêbertî jî gelek kiriye. Rêbertî min texsîr nekiriye. Ew sînor mînorê Tirka behsa te dikin ha tarîxê de. Ma bi me re kir merheba. Di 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 wê wan dema de, di wan wexta de ha. Em bêjin pêşmerge ne, kurd e, tê derbas ke, carna jî malbat in, zarok jî û jin jî hene ne. Tiştek wilo qewimî em bêjin tu pê aciz bû. Mesela şer, hinek hatin kuştin, tişkî wilo çêbûyî? Gelek cara hatin kuştin. Gelek cara çi? Hatin kuştin. Bi we re? Me re şer bû. Piştî wê tu dihisiya wilo? Tu dêşiya piştî wê? Erê babo. Ya çi hat kuştin çû. Ne? Hekîmê min, kabîş. Tiştekî wilo bi dilê te be. Nizanim, tu zani. Yanî ew li ser te tê hesêb ha. Fermo. Bilûrê be bilûrê. Bilûrê xale. Kêfa ji bilûrê tê. Kêfa bilûrê tê. Baş e. Wey destê te sax be, wey tu bijît, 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 bijît. Erê, nê bes yanî di bernameyê de yê hatî girêdan. bikire. Ya na yanî ne di bernameyê de ba ew tişkî din bû no. Tiştekî bikire. A navê gelek tişt tê yanî gelek tiştê ginayên gotin. Lê cara îcazê bêjim cara pêşî ak te Cegerxwîn dît kînga bû ne cara dawî a pêşî. Ya pêşî min mala Halo dît. Xalo bes hema yek deqê. Hema Hisênek ji Mêrdînê heyî me bersiva yî bidin? Heyran. Hisênê min. Kerem kin. Deng tê te? Tê min baş tê min. Şeva we xweş. A te jî xuyayî tê binxetî yî. Ez a li milê Tirkiyê me li başûrê Kurdistan. Mêrdîn. Tê lê tu xelkê Rojava yî? Na wela ez xelkê başûrê Kurdistan Mêrdîn im ez ji gundê Bakwan im. Maşallah zimanê te wek ê me yî yaw. Wela ez wilo çê dikim tu rastî dixwazî. Rastî? Na lo wek xwe bêj lo. Erê da em hevdu taze fêhm bikin. Wey ser çavê min a yaw qet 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 hatê nefikir çawa te peyî serbest e. Sipas dikim Malî Ava. Ez dixwazim helbesteke pêşkeşî we Fermo bêxim. rihêm fermo em guhdarî dikin. Ez tenê bêm Hisên, Hisên Deqakê. Ez tenê Hisên nav bêjim yan? Erê Hisên ha. Hisên bes. Hisên min fam nekir. Yanî paşnav tune? Paşnav Çakir, Hisên Çakir. Tamam. Fermo. Belê. Dibê ku her wext wek evînekê derbas bibe, kulîlkên buharê bi rengê kesk, sor û zer be, xwîna şehîd zimanê rengê azadiyê be, wê çaxê pirtûkên dîrokî wê werin nivîsandin. Evînê di bin cihê sola şerwanan de bigere. Wê werê dîtin ku kulîlk serî natewînê li ber ber û baranê. Siha darê guhdarî dike. Wê werê dîtin ku bejna wê li ber tîrêjên rojê çi qas dem derbas dibe dirêj dibe. Serî rake û meyze ke. Çiya çawa bi asîmanan re rê digire ji evîneka nû û wek şîrê dayikê paqij e. Ey evîndar! Hêviyên xwe qut neke. Deng bide stranê bilbilan. Li ser xewna azadiyê serî bêne tariya şevê. Dawî neke hêviyê xwe. Qet tariyê neke dilê xwe. Gelo bilbil nizanê ku biharê dawî bibe û kulîlk wê hişk bibin. Heyv çawa dikenê ji stêrkên havînê re. Gelo nizanê zivistan wê werê û ewrên tarî wê pêşiya wan bigirin. Gelo qet nizanê ku ji bilindayiya darê wê biweşihê. Gelo berf nizanê ku wê bihelhê bi nav zikên axê de. Qey hêvî qut dikê bilbil ji kulîlka. Heyv ji stêrkan, tel ji darê û berf ji ewran. Gelo zarok hêviyên xwe qut dikin ji dayikê? Hêvî jiyan e, qet ji bîra neke. Spas dikim. Gelekî spas heyran. A te jî gelekî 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 spas û bi rastî jî min pir ji dil û can guhdarî kir. Pir xweş bû pir xweş bû û hayê te bera têkiliya me hebe heyran. Tamam. Hema îmêla îmêla xwe telefona xwe tiştekî ji min re bişîn heyran. Baş e ser çavên. Baş e îmêla me jî wayî heyî hema ser wê îmêlê wayî ser ekranê yî. Belê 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 min re heye. Baş e Hisên. Çevmîn xweş wekîlê silava. Oxra xêrê be. Ser çavê min. Belê. Îca min got cara pêşî. Ne ew bû pirsa min. Cara pêşî wexta cegerxwîn dî. Ne? Cara pêşî li ku bû? Tirbespiyê li mala Haco. Oca mala Haco 400 re meşê mezin bû. Cegerxwîn dihat Wetê Kurdistanê şerh kirin. Dihat wê de? Te li wir wî nas kir? Min li wir wî nas kir. Wê çaxê çend salî bûyî? Ez 25 salî ew. 25 salî. Û hema wilo kêfa te wilo jêr hat. Yan piştî te nas kir şairekî Kurda yî. Şairekî Kurda ye û behsa Kurdîtiyê kê û em ji bin destê zilmê zorê neheqî xelas bin. Ew kêfa me ser. Belê. Mihemedê min şev baş. Şev baş, şev baş xalo Ahmed. Ser çavê min fermo. Serçavê teniştê wê de ji te re mamosteyê ji te re ji mamoste Hesên re pir silavê xwe dişînim. Spas. Spas xweş. Hevalê Hekîm re jî silavê xwe dibêjim. Gelekî gelekî spas. Spas xweş. Katê çi. Rêdî û rewş û dema xweş e em û çawan in. Wey sax bî. Katê çi ji me re bêje. Wellahî ez şîra nizanim. Ez karim kilamkî ji we re bêjim. Hê? Ez karim kilamkî ji we re bêjim. Ka bêj. Fermo. Belê. Xuyayê dawî mê bikin bernama kelama welle. Pêva hekîm tê wilo. Fermo. Erê. Fermo Mihemedê min. De yo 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 de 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 yo yo. Wezê birevina bavê min çezimên be, wezê bêsîra bavê min çezimên be, wezê bi ezala keremê bi sêmanê xwe kuştiyê çepera kîskecê me bawo. Derê badikê şerê lê lan serê vê sibekê li me rabû siyaseteka bi giranî. Bila kula Xwedê bi kule bikeve devê serê Osman Nûrî Paşa. Çawa ji xwe pala Îstenbolê rabû li Îzmîrê tesdîq danî. Lê belê wele rûjê li ser sûretê têlê deqê bavê min tezam da tê ser têlê dawa xwe sohî da danî. Zê ketiye welat û şaristanê asla xwe berdaye welatê Kurdistanê çê nû jî re bala hezret ji xwe rakiriye merge cot û şeh ji wê rakiriye bi şeveqa sibê re li dora koşka bavê min teze çav li vê girdemînê bi hêvir danî. Li ewta bandikê Kerem bandikê Silêmanê me laz dê em lê dixemê la dixemê la Ne ji serê sibê de xebesta te nayê qeba qeba te nayê li mewtiyê la Ne Kerem heven ji bo Silêmanê a li serê bavê te ke me dê serê sibê de bi dikulê mîrata me û deriyê birîndarê Ne li milê min ê rastê xistiye milê çepê dike nake naçe bi sirmê la serê min naçe ser nîşana xofana bo deriyê la. Wey te her bijî Mihemedê min. Mihemedê min. Belê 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 wele tê serê vê sibekê kavirê Sekin Osman newa. wî paşa rewşiye li kêleka bavê min teza çavê veng nivîsê hêvil tê daw. Wa Mihemed. Rihê min telefon gelek in qurbana rihê te bim. Pir xweş bû û dengê te sax bê û te her hebî her hebî her hebî. Xalê Ahmed, A Xalê bêj. Ahmed dibêje Li mala Badê, li ser kipiya mala Badê min û xalê Ehmed e fotoğraf vekişandiye, fotoğrafî hîn ji ba min e. Wey tu sax bî Rebbî. Mamostakî hêja ye, kula muhîm e. Wey tu sax bî ji xwe yanî zanî. Mamosta xalê Ehmed min û te li ser kipiya mala Badê me bava fotoğraf kişandiye xalê Ehmed. Wey sax bî Mihemed. Gelekî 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 kêfa min ji Farqînê rtêlo gelekî ha. Û ez maçî çavê te dikim wekîlê silava li te li Farqînê û li pira mala Badê jî. Baş e qurban. De şev xweş. Şev xweş. Erê. Îca em bêjin wexta ha tişkî dijî hebû. Baş bû hat bîra min. Yek ji Başûr yani te dî wê çaxê me jê digot Kurdistana Iraqê. Şairekî kurdî navdar bû, navê wî Hejar bû. Hatibû mala Haco, tê bîra te? Te dî? Ji ber di kitêba xwe de behsa mana xwe a li Tirbespiyê dike. Gelekî ne ji mala Haco bû. Kurê xwe elmand bir bir xew karewan ez û çûrûk tabet min ê wî. Ne? Min dî 50 80 vegera Iraqê. Wextê Mela Mistefa hatibû Bexdayê em jî çû. Tê bîra min. Em bêjin heger em behsa çiyê bikin, çiya, pêşmergatî, şer, jiyan, mirin, heval, dost, rabûn, rûniştin, yanî te çawa dikarîbû em bêjin wilo bi war derbas kira? Malakî xort û sivik bûm. Tivinga birma min ê min vebû, serê çiya bûm. Daim kêfa min şorişê dihat. Ne? Cengê ra ceng. Min got li Kurdistanê şehîd nebim ez heram şim. Ez were hingî heta niha jî kêfa min tê. Ne? Rastê xwe. Û li nav em bêjin li wê wê çaxê li wir. Em bêjin yanî ez naxwazim wilo behs bikim lê dîsa jî min dixwest ez fêm bikim. Yanî em bibêjin Hisênê Hewrêyê Zîdî yê. Tiştekî wisa hebû di nav digotin yan? Yani digotin dilxweşî yan? Na na dilxweşî germî. Kêfa wan dihat. Yekî Êzîdî jî pêşmergeyî û şer dike û. Hebûn ev pêşmergeyî Êzîdî gelek hebûn. Hebûn ne? Erê Şêx Hisên. Şêx Hisên, Ahmetê Çerçêr, Qasim Milko, Şêx Xelef, Ew nas dikirin giş. Ana sûretê wanî bi min re hat bû. Erê ji xwe ev sûret te çawa te ji ku anîn giş? Sûret. Te ew ji ku anî li wilo giş? Temam gihandin hev. Norton her tim Holanda mutemer hebû yê kelekê. Min sûretê wan re temam kir zanî Esmer Şerîf wan jî bû. Li vir Heyder bû, ew rê Nîzamedîn Luxur çû, navê Şêx Elî çû. Xalê Hisên min dixwest tiştekî pirsekê bikim. Bêje. Tişta herî tehl a jiyana te çi bû? A herî tehl. Ben. E. Tehlî got min jê ne henta diba min jê henta ew jê neskuş. Min nikarî pê bimeşim. Ya tehle bû. Na tişta a tê bîra te ana a herî tehl a jiyanê a vê heyatê çi bû? Vê heyatê tişta tehl xiyanet bû. Xiyanet. Pêşîtî bû. Eva xiyanetê te rihê wê stend. Bi rastî jî. Û tişta herî xweş di jiyana te çi bû? Tişta herî xweş xweş bû hevalê xwe re, dostê xwe re bi kêfçî bûm û em hev re meşîn. Kêfa te gelkî ji xebera û sixêfar jî tê. Sixêf gelkî ez karim ha sixêfa bikim te. Û Mesela tiştek heye piştî vî emrî û înşallah emrekî dirêjtir be tu lê poşman bûyî. Tiştek heye wilo? Na. Tune. Ez poşman man nebim ez deyndarê Xwedê me ev qa hemrî min kir û ser rûyê axa Xwedê û erda Xwedê û ava Xwedê min xwe xwar ez poşman nebim bes e. Ez deyndar im niha. Bi her hal ji xwe yanî em ê Hinek gelek tişt man, em ê carna din behsa wan bikin. Bîranînê te, em ê behsa sînora bikin, em ê behsa çiya bikin, em ê behsa şer bikin, em ê behsa kesa bikin. Ez çar parçeyê Kurdistanê gerama. Ez ê ji xwe zanim, ez zanim bê mesela te a gerê çawa yî. Lê wextê me xelas bû. Û hekîm jî me guhdarî dike, em ê kêlîke dawî, deqa dawî me bidin wî. Çi dikî ca bela bike. Bînerên hêja, gelekî gelekî spas bo temaşekirina we. Bi navê xwe û bi navê xalê xwe yî delalî Hisênê Hewrê. Spasiyeke pir germ ji bo yî temaşekirina we. Bi navê hunermend Hekîmo, bi xatirê we em dîsa hevdû dibînin, hûn di xêr û xweşiyê dimîn fermo. Min tu dîbû nav keleka nav keleka Keçê meke wan heneka Wez ramîsim çav belekan Way lê lê way lê lê malik wêra Ez ramîsim çav belekan Way lê lê te ez kuştim malik wêra. Min tu dîbû binya çayê binya çayê Tu rûreşê çav Leylayê Sebra dilan bê telayê Way lê lê way lê lê malik wêra. Sebra dilan bê telayê Way lê lê te ez kuştim malik wêra. Min tu dîbû nav tu tûne nav tu tûne Agir dayne ser qenûnê Wez ramîsim te xatûnê Way lê lê way lê lê malik wêra Wez ramîsim te xatûnê Way lê lê ez kuştim malik. Di şeva hicranê de Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.